Mîdas Ezîzî endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê ku partiyeke Encûmena Kurdî ENKS'ê ye li stûdyo mîvanê min e. Kek Mîdas tu bi xêr hatî. Ser çava gelekî bi xêr. Du daxuyaniyên gelekî hişk in li hemberî hev, daxuyaniya PYD'ê û ENKS'ê ye. Hefteyeke PYD'ê dibêje ku ew li bendê ne û banga we kirine, ji we xwestine ku hûn beşdarî civîna 28 mehê bibin, hûn beşdar nebûne. Belê. Hûn jî dibêjin haya me ji vê civînê tune ye. Belê rast e. Mamoste Dilbixwîn ji xwe ji bo derbarê civatên ê ku şanda Kurdî hevbeş ku çêbûnê bêtirî heft civata wek ez agahdar im çêbûnê. Di wan civata de ENKS'ê tekez kiriye li ser nûjenkirina vê şandê ji bo ew bikin aktîv karibin dan û sendinê li Şamê bikin. Ji bo merov yanî hinekî rastiyê ji xelkê xwe re bêje, zelal bike. Bi rastî daxuyaniyê ku hat kirin serkirdeyên PYD'ê û berî du roja di wê civata talî dibiştê ew alîgirê xwe bi hevdu rûniştibûn bin navê Lîqaek Teşawirî ji bo ku raportek wek ew dibêjin sê daxuyanî mutanaqid hebûn bi rastî serkirdeyê wan de di yanî di baweriya min de ew daxuyanî pir xerab bûn yanî gelo em bipirsin Îro wexta wan daxuyaniya bû, divê qonaxê hestiyar Kurd îro pêwîstiya wan bêkrêzî wê helwesta Kurdî heyî, ew xizmeta Kurda dike ya na? Ev pirse gelekî giring bi rastî gerek em ji hevalê me yê peyder bikin, nexasim ji mamoste Perwîn Yûsif bikin, gelo ev daxuyanî ji bo çi hat kirin? Gelo em Encûmena Niştimanî, ENKS, ji dervî refê Kurdî tê wan bînin refê Kurdî? Pirsek e, yanî encûmen ne ji dervî xeta Kurdî ye. Hûn çima beşdarî civînê nebûn kek Mîdas? Nehatî dawekirin. Yani her dem dawet dibû, car caran di encûmen ne hazir yan ew jî ne hazir in, wisa çê dibe. Lê encûmena niştimanî piraniya caran xwe dixwestî ji birêz Mezlûm Ebdî re, ji Herêma Kurdistanê re, ji Fransiya, ji Amerîkana re çilo karibe ev şanda her Şamê. Lê mixabin ji bo mere vê meselê baş zelal bike wek tu zanê piştî darxistina konferansê 26 Nîsanê 2025, û şanda Kurdî jê derket, hewldanên mezin hate kirin ku ev şand berê xwe bi Şamê veke. Mixabin Wê çaxê ji wek Partiya Pêşverû ji xwe sekreterê partiya me Doktor Salah Ewdanî mezin di vê meselê kir. Him ji bo girêdana konferans û him jî ji bo şanda Kurdî. Di wir de nerîna me ev wek Pêşverû. Me dît nû du şandê Kurd du şande çê bive. Şanda Rêveberiyê û şanda Kurdî wê tersî hev derkevin. Yanî yanî gerek tensîqek di werta her du şanda çê mixabin biraderê me berê xwe dan Şamê û diyalog dikirin, danûsendin dikirin, di bin siya got mesela ki teqenî. Ê baş e. Lê lê hûn jî çûne Şamê yanî. Baş e ev jî pirsek baş e. Em ofîsa ENKS'ê ji li wir heye, danûstandinên we jî bi Şamê re hene. Belê çûna ENKS'ê wek eşkere bî û me ji di hevdîtinê xwe de bi Ehmed Şer'e re û bi wezîrê ji derve yê Sûriyeyê Ehmed Şîbanî me jê xwest ku hevdîtinekê bi şanda Kurdî bike. Em neçûne diyalogê bikin ji bo mesela Kurdî. Em çûne ji wan re bêjin pêwîstiyek heye hevdîtin çê bibe ji ber ku ew yanî du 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 beşê wê hene. Çima hûn bi hev re neçûn kek Mîdas? Çima bi rastî çima hûn bi hev re neçûn yanî? Ê dikar ji wan pirsin mane ew. Ê me hûn jî bi wan re neçûn? Ne ew destpêkê ew çûn kek dibixwîn ana bere waqiî bê. Ewan çû. Ew ji bo tiştekî din çûn. Ewan ji bo meseleyên rêveberiya xweser çû. Ew rêveberiya xweser bûn yanî. Ne min destpêkê ji te re got, du şande wê yek li serê hesabê yekî dibe. Mixabin ew çûna hanê ket xizmeta desthilata Şamê de. Ne ji bo pirsgirêka Kurdî bû, digotin meselê eskerî ne. Ez pirskê ji te bikim, gelo muhafiz ji erkê vê şanda teqenî bû? Pirsekana tê kirin. Danîna muhafizekî mana meselek siyasî ye. Danîna meselê ziman, meselê xwendinê, meselê meselên siyasî ne vana. Gerek encûmen şanda Kurdî vî erkê xwe rabe, mixabin ew şanda hanê bi hemû aliya rabî ê siyasî, ê eskerî, emnî, tiqenî di bin navê tiqenî de. Yanî em ji dervî meselê manê. Heya niha jî û ez bawer im partiyên siyasî bi ser û berê xwe li Rojavayê Kurdistanê heya niha nizanin ew rêkeftina bîstê neh, 29ê Meha yekê heya niha kes nizane ew rêkeftin çi yê. Ew derin dikin. Tevî hewî jî me dît ji bo ge Kurd bên parastin wek agirbestekê çêbibe. Me piştgiriya wê wê rêkeftinê kir ji bo Kurd nekevin qonaxê xerab. Çand çanda rêveberiyê ji dê ket şûna dê adê da ev tohm yanî tawanbarkirina encûmenê û ji berpirsyariyê birevê çekî gelkî xerab e. Em tev di pêwîst e gem li xwe vegerin wek partiyên siyasî, wek aliyên siyasî lê stûbariya giran a PYD'yê. Çima? Ji ber ku PYD ew îro desthilat e. Ev 14 salê wan ew desthilatiya vê herêmê dikin. Baş e li xwe vegeriyan çima miletê Kurd îro berçî, tî, bêavê, bêkarebeyê ev jî ev jî mafê xelkê ne. Yanî ew jî stûbariyekê hildirin. A di da ewan Bi rastî jî yanî şanda ku şandin Şamê rê li ber a digirtin. Em tu carî nerevîne. Her dem wek encûmen jî wek partiya me, me tekez kirî ser şanda kurdî, pêwîstiya wê gehebû û me xwestî ji Fransiya û ji Amerîkana û ji Birêz Mezlûm û ji Herêma Kurdistanê çilo em karibin karekî hevbeş bikin. Em hazir in, îro jî em hazir in û daxuyaniya encûmenê di baweriya me de vegerek bû lê yanî lê reddek bû li ser daxuyaniya wan biradera. Kî ji rekrêziya kurdî direve? Bi rastî milet meraq dike niha. Belê ez Kî ne yanî hûn in yan PYD ye? Belê ez dibêjim miletê Kurd baş zan kî direvê. Yanî em jî zanin û miletê me jî zane û hevalê me yê PYD jî zanin kî direvê. Yanî îro tu tu dere behsa pirsgirêka dike girêdayê pirsgirêka Kurdî û tu dibêjî ez di meselê teqenînê. Tu dere xelkê dike muhafiz û tu meselê îdarî û meselê xwendinê û meselê hemû mesele tu çareser dike bê şanda Kurdî. Û tu tê dibêjî ji bo em hinkî munsif bin, bi wijdan biaxivin, alîkî dî jî heye, babetî heye. Ne destê me her du aliya jî de bû. Mesela rûniştina Ehmed Şerh heye îro jî qebûl nake bi partîk siyasî Kurd ne Kurd rûnê û ji xwe bi taybetî ew jî sûdê ji vê meselê digirin. Ev ne ne neyekbûna me û ev tiştê ku bûyerê di van du her du roja çêbû di baweriya min de yanî dixwaze teka teka partîk siyasî li vir bibîne. Dîsa dubare dikim helwesta partiya me wek encûmen jî heya niha jî em ne hazir in em tena xwe herin Şamê bi Ehmedê Şerh guftûgo bikin çû pirsgirêk Kurdî. Em tekez dikin û em em yanî divê gê şanda Kurdî her Şamê. Lê hûn kek Mîdas hûn bi tena xwe beşdarî hilbijartinên parlemanê bûn. Belê. We li Kobanê jî piştgiriya kandîdekî Ereb kir. Ez mesela Kobanê Ereb ez tu agahdarî yani yani mesela dibêjin xwe rê. Lê ez karim ji te re bêjim. Yani hûn hûn çima bi hev re nebûn we we kandîdên xwe destnîşan nekirin. Yani ne cem dest pê kir. PYD ew meselê xwe bi wan sulta re çareser kiribû. Ketin meseleyê entegrasyonê de. Yani bê me kirinê. Em divê em şirîkê vê meselê bin. Ez dibêjim îro ev desthilata Şamê vê meselê îstiqlal dike. Heger Kurd îro nikaribin bi yek şandê herin Şamê, bawer bike rewşa me gelekî xerab e. Dîsa jî em dubare dikin wek pêşverû, wek encûmen jî em dibêjin bedîl şanda Kurdî tune yî. Bedîl ji konferansê 26 Nîsanê de îro tê gotin em ê kongrekî çêkin. Tê kongrekî çir çêkin? Me do pêr me konferansek çêkirî. Ew konferansê hanê muxrecatê wê hene. Yek jê ew kaxeza Kurdî em tev di pabendê wê wê kaxezê. Ya 26 Nîsanê. 26 Nîsanê de em tev di tekez dikin ser wê ser şanda Kurdî de em kar bikin ji bo wê. Adî da gerek biraderê me peydir xwe vegerin. Îro ew proja wan ew sloganên giradkirin biratiya gelan têk çû bere em re waqiet baxeve. Miletê Kurd jî zanê û em tev jî zanin ew meşrû çû întiha bû. Tu bedîl ji biratiya Kurda tune yî. Îro Kurd dibê bi hevdû re karibin berê xwe bi Şamê vekin. Dîsa jî ez dibêjim û ez pirs dikim ji hevalê me PYD re gelo ev daxuyanî xizmeta kê de bû? Baş e, ev ev daxuyaniyên ku ENKS'ê daye û PYD'ê daye metirsiyê xeterê li ser şanda Kurdî çênake? Em bawer nakin. Em wek encûmen em bi girêdayîn bi wê şandê em tekez ser dikin û em texeliyê ji wan bûye ew tiştê ku ji konferansê 26 Nîsanê derketî em jê nakin, em xwediyê wê ne û em ê bimînin xwediyê wê ji ber ku bawerî li cem me heye heger kî ji xwe re çi dibêje bera bêje bê yekrêziya Kurd, Kurd li Sûriyeyê wê têk herin keko. Em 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 bixwazin kêfa me ji PYD bê, kêfa PYD ji me re neyê, ê ji ê dir tê ew tiştekî dî yê. Di siyasetê de berjewendiyê miletê Kurd divê em têxin ser maseyê. Ew bibe pîvan ji bo em karibin mafê Kurd bi cî bikin destûr di îro rewşa Sûrî tev tê guhertin. Heger bi vî mejiyê hanê de a di da yanî wek tu zanê di rojevê de mesela lêvegereke Kurdî tê gotin. Baş e ew jî çi pirsê me wek encûmen nirnexweş birê Mezlûm gotiye. Lêveger ne îro tu jî baş zanê û temaşevan jî zanin rêkeftina Hewlêr Piştî wê Dihok çêbû, hemû ew jî reviyan, ew jî reviyan. Îro jî em xwediyê wê ne ku ew lêveger li ser wê bengehê çêbibe. Bengeha ku encûmen û PYD bi hevdû re karibin lêvegereke çêkin, ne em lêvegereke çêkin wer tevlî me bibin. Qetan em ve qebûl nakin. Ne ji kes kir. Yani em wek wek şirîkê hev, wek partiyên siyasî bi hevdû re wek kaxeta Konferansê 26 Nîsanê em hazir in kar bikin. Yani, lê em lêvegerekê çêkin û ez serkêşiya wê lêvegerê bikim yani di baweriya min de wê cihê xwe negirin. Ev meşrûa lêvegerê projeya lêvegerê ya kê ye? Ya Mezlûm Ebdî ye li gor ku ez min bihîstî ez. Ez dixwazim ve ji te re şîrove bikim belkî temaşevanê me jî gelek ji wan nizanin. Lêvegera Kurdî piştî bûyera 2004 de a ku li Qamişlo çêbû 2005 Hevbendiya Demokrat a Kurd li Sûriyeyê de ev proje derxist holê. Kongrekî netewî jê derkeve lê vegereke Kurdî ji wê çaxê dest pê kir neçû serî piştî 2011 dê ev ev diyalogê ku di navbera me her du aliya çêbû dîsa hat nûjen kirin dîsa jî em xwediyê wê ne wek lê vegereke bi rêk û pêk bê em bi hevdûrê karibin ne em bên wer nav me û em serkêşiyayê bikin heqas ji mar ji mir û heqas ji te rê em nehatin muhasesata bikin em hatinê Çilo lêvegereke bi rêk û pêk çêbibe di navbera me her du aliya de em karibin mafê Kurd îro têk dije. Baş e ema meselen ez car caran bi yanî bi siyasetmedarên her du aliyan re hem bi aliyê we û hem jî aliyê PYD re diaxivim dibêjin hûn daxwaza fifty fifty dikin. Çilo fifty fifty? Yanî meselen di îdareyan de di hemû dezgehên rêveberiya xweser yan jî Rojavayê Kurdistanê de çi bibe gereke 50 ji aliyê we vebe. Ne ne wisa ye kak. Daîre ne, berpirsyarî ye, hikûmet e, rêveberî hemû tiştên Rojavayê Kurdistanê. Ne ne wisa ye, ne bûye rengê hanê ye. Yanî ne fifty fifty em bikaribin şirîkê hevdû qerara siyasî bin. Belkî em ji PYD xurtir bin. Em nimûnakê bêjin. ENKS îro ji ma re wan em wisa bêjin 60 sedî ji nûnertiya wê ji Kurda. PYD çel em nimûne bêjin. Yan eks em bêjin encûmen çel ew 60 in. Divê em şirîkê hevdû biryarê bin. Wê çaxê ji me digot em şirîkê biryara şer û neşer bin. Aştiyane û neaştiyane bin. Em biryara siyasî bin. Îro çilo em hevdû re herin Şamê, em çilo karibin nûnertiya gelê Kurd bikin. Ev mesela fifty fifty gotineke yanî xelk şar'a pê tê razîkirin di raya min de. Ne rastî rast e. Hûn bi reqem ji we re ne muhîm. Ne ne muhîm. Bes ez dixwazim vê temam bikim. Me bes jê çi bû em karin bi hevdû re vê gavê bavêjin. Heya em bigihîn hilbijartinekê. Ma ne ne ez karim bêjim ez nûnerê Kurda sed sedî û encûmenê negotî em nûnera Kurda teva dikin û ew jî dikarin bêjin em nûnera em bi hevdû re karin bibin nûnerê Kurda. Em bi hevdû re herin hilbijartina. Wê çaxê wisa bû. Em hevdû herin hilbijartina wê çaxê gorî kî derket em qebûl em qebûl dikin. Baş. Proseyeke proseyeke demokratîk e. Ene kesê kengî kongreyê xwe çêdike. Ene kesê niha li ser dişixule kar tê kirin û wek ez agahdar im ji niha heya heyvekê wek tê enî hazirî tiştê talî mane tê dişixul dibe ji bo ku kongra xwe darxîne. Dîsa jî ez dixwazim vayî zelal bikim wek pêşverû jî em va dibêjin. Ene kesê jî bi hewceyê lêvegerekê kak Dilbixwîn. Em jî bi hacetî wek partiya pêşverû hewceyê lêvegerekê ne em li xwe vegerin. Ev qonaxek em tev derbas bûne tevgerê siyasî rewşeke nuh tê Sûriyê. Îro wê zakonên partiya çêbive, qanûn hesab çêbive. Em tev di pêwîst in ku ev rewş tev bê guhertin. Heger em neguherin, em ne hazir û amade bin jê re, di baweriya min de rewşa siyasî di Sûriyeyê de û di herêmê tevayî de wê li ser me ferd bike ku em xwe hevdû guherin. Ne pêşverû tena xwe kare derbasî hilbijartina bibe û ne PDKS kar û ne PYD kar û ne encûmen kar û ne ew kar in. Pêwîstiyeke heye em li ser van mesela îro Baş rawestin, ne em daxuyaniyê tirsê hev derxînin û em bêjin wela îro encûmenê tawanbar û wela. Baş e. Niha navbera we ne baş e, li gor ku ez daxuyaniyê dibînim, hêvî dikim baş bibe, ew pirsgirêk nemînin. Navbênkar hene ku vê careke din we nêzîkî hev bikin? Wela wek em dişopînin tiştek tune ye. Mesela Fransa, Amerîka. Tiştek tune ye kak dibixwîne. A yanî hemû tişt aram e. Ji ber ku ev daxuyanî ez dixwazim aram be bi rastî. Ji ber ku ev daxuyanî hinekî hişk bûn. Me hêvî dikir, me hêvî dikir yanî birêz Perwîn Yûsif xwe vegeriya ba gotiba wek erebên zelet lîsanê wê derbas ba yanî bes bi wî rengê ku axivî û her sê axaftinê wan û anekesê xwe di alîkî bi rastî pêwîstiyek hebû ku bê vegerandin bes di baweriya min de tiştekî xerab hana tune yî. Hêvî dikim tune be. Hemû tişt temam be. Spas. Bira navbera wan hinekî sar dibe jî pirşa li hev tên yani birayê hev in di netîcê de. Spas. Mîdas Ezîzî endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûrî. Gelek spas kak Mîdas. Bijî.